Roj baş temaşevanê hêja, em di bernameya Kurdî hîn dibim de dîsa bi hev re ne. Em ê îro jî li ser alfabeya Kurdî, li ser hinekî hûrguliyê wê bisekinin bi xwendekarê xwe re. Hûn jî bi xêr hatin, roj baş hevalno. Roj baş mamoste. Çawa ne? Baş. Baş in. Tu ji baş î mamoste? Baş. Xwedê ji we razî be. Sağ ol. Belê, em ê îro dîsa li ser alfabeya Kurdî bisekinin. Em di dersa borî de jî Em çekî li ser sekinî bûn, lê em ê îro piçekî li ser hûrguliyê alfabeya kurdî bisekinin. Belê, em ê vê hefteyê li ser tîpê kurdî me gomê bisekinin. Em tîpê kurdî dikine du cur, em ji hevdu diveqetênin. Yê pêşî em dibêjin tîpê dengdêr. Çi bû? Kerem ke bêje. Dengdêr bi kumik yanî. Dengdêr tîpê dengdêr çawa? Yanî ew tîpê ku ji bêyî tîpekî dî mirov karibê bibêjê. Weke çi? Weke a. Mesela a em bi tenê karin bibêjin. Ne weye? Wextê bê bê em bi tenê nikarin bêjin. Divê ê tîp were cem bê heta em bikaribin bêjin bê. Ne weye? Belê. Me got çi? Curê pêşî tîpê dengdêr. Tîpên deng dêr. Me got tîpê dengdêr. Dengdêr hevalê me belkî nizanîbûn. Em dixwazin dîsa li vê kujê peyvê nayê nezanîn an jî peyvê xerîb binivîsin. Dengdêr. Deng dêr. Em bi tirkî dibêjin vare çi? Bêjin ünlü. Ne An jî sesli. Sesli. Belê. Sesli. Bi tirkî dibêjin sesli harf. Bi kurdî em dibêjin deng dêr. Tîpên din ew jî çi ne? Em dibêjin tîpê bêdeng. Ne wê? Bêdeng. Em ê jî binivîsin. Bê deng. Tirkî dibêjine vare çi? Sessiz an jî ünsüz. Sessiz. Belê em ê pêşî li ser tîpê dengdêr bisekinin. Çend tîpê dengdêr hene di kurdî de? Kerem ke. Heşt. Heşt tîpê kurdî hene. Çend bêdeng in? Kerem ke. 23. 23. Me gotibû tev pevre tev de 31 tîpên kurdî hene. Em ê va tîpê dengdêr binivîsin û em ê li ser wa em ê peyva çêbikin. Yek jê çi ye? Em dibêjin e. E di kurdî de tîpeke dengdêr e. Dûvre em dibêjin ê. Dûvre em dibêjin i. Û î. Piştre û. Pişt wê re û ev piçikî dî dirêjtir e û a ya taliyê jî o. Em bêjine vare çi? Tîpê dengdêr. Em karin va jî bikine du cur. Çawa? Ji vana ke em karin bêjin pênc dirêj in û sisê jî kurt in. Kîjan dirêj in? Ê dirêj e. Gotina wê ne Dibêjin ê. Dûvre î dirêj e. Dûvre û a û o. Ev her pênc çawa ne? Dirêj in. Dirêj têne gotin. Û e, i û u kurt in. Belê. Em ê ji va tîpê dengdêr em ê peyva çêkin, em ê kelîma çêbikin. Ez dixwazim ji we jî bipirsim, ji bo ê em çi karin bibêjin? Mamoste. Kerem ke. Ezman. Ezman. Ezman em binivîsin. Ez man li herêmna çi dibêjin? Ezman. Ziman dibêjin ne weye? Herêmna dibêjin ziman, herêmna jî dibêjin ezman. Peyveke kerem ke. Erenî. Erênî. Erênî peyveke xweş e. Mana vê çi ye? Kî dixwaze bêjê erênî? Erê. Wata ku dema ku em diaxifin. Bêjin erê. Yani em karin bêjin ev peyv ji ku dirê hatiye? Ji erê hatiye. Lê belê mana wê çi ye? Ne erê. Mana ke wê ya dî heye. Em tirkî dibêjine erênî çi? Erê nî. Em dibêjin olumlu. Ne weye? Erênî çi ye? Olumlu. Belê. Ji pey ji ku dirê hat me got koka wê erê ye. Tê ku yek tiştekî ji te bixwazê an bipirsê ku tu bêjê erê yanî tu baş lê dinerê. Xwtê ku tu bê na yan jî ne ew jî ne baş e. Li dijî vê em dibêjin çi? Nerênî. Ne wê ye? Yanî tiştekî tu qebûl nekê tu li dijî wê bê tu dibêjê nerênî. Belê. Me got erênî peyveke dî kerem ke. Eşîr. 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 Em ê bêjin eşîr ama ev heke ez dibêjim qey xelet me got. Ji ber çi? Ji ber ku di ê de çekî eyn heye ne waya? Tu dibêjî eşîr tam manayê naderkeve em dibêjin çi? Em dibêjin eşîr. Ne waya? Eşîr çêtir manayê tê fêmkirin. Eşîr. Belê. Me got eşîr. Yani em vê weke tam weke Tirkî nabêjin eşîr ne bêjin eşîr. Em ji ê borîn ê me got çawa ye me got kurt e ne weye? E me got mesela ez man e rê. Vê neke dîqet bike em vê kurt dibêjin em vê dirêj dibêjin. E rê ne weye? Erênî ya di duha dirêj e ne weye? Belê em ji ya kurt borîn em hatine peyva Dirêj ê. Belê. Kerem ke Hesen. Êvar. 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 Belê. Karin binivîsin. Ê var. Di vir de a heye, a jî dirêj e, ne weye? Her dik jî em dirêj dibêjin, em nabêjin evar an jî evar. Em dibêjin êvar, ne weye? Ê jî û a jî dirêj in. Belê, peyveke dî, kerem ke. Êzing. Êzing. Em nabêjin ezing, em bêjin çi? Ê zing. Belê. Êzing. Dîqet bikin li vê dirê. Bala xwe kişêne ser vir. I kurt e ne weye. Ê zing. Zing zû dibûrê ne weye. A nabê ê zing. Yani ê dirêj dibê, i kurt dibê. Hesen Peyvekî bêjî. Min nedît. Em karin yanî ku ne heme li serê em bêjin peyvê bê, tu karê di nava wê de jî bêjî. Ne weye. Mesela em karin bêjin çi? Êş. Êş. Êş kete canê min. Êş çi ye? Êş canê me re wata ku me re Êş derd û kul. Ne weye? Êş derd û kul. Karin bêjin êş çi ye? Bi tirkî em dibêjin derd. Bi tirkî jî dibêjin derd. Bi kurmancî jî em dibêjin derd, ne weye derd. Bi kurmancî dibê de, derd, bi tirkî dibê dert, ne weye. Û ji dêl wê em dibêjin êş û kul û kerb em dibêjin ne weye. Belê. Em ji ê borîn me got çi? Me got ê dewamî dirêj tê xwendin. Em hatine i. I çawa bû? Kurt bû an dirêj bû Hesen? Kurt e ne weye? Kurt e. Belê. Tu dixwazî peyvekê ji i bêjî? Nimêj. Nimêj. Belê. Karin binivîsin. Nimêj. Dîsa hûn karin dîqet bikin. Vir de dîsa ê borî, ê dirêj me got. Ni mêj. Dirêj tê gotin. Ne weye. Li herêm ne dibêjin nimê. Ne weye. Jê nabêjin. Yani ji bo tirkî dibêjin namaz. Belê. Yekî dî kerem ke. Agir. Agir. Belê. A gir. Di vir de a dîsa em dirêj dixwînin. Ne weye? Em dibêjin em nabêjin agir. Dibêjin çi? Agir. Ne weye? I kurt û a dirêj. Yeke dî Mamoste kan tiştekî bibêjim. Kerem ke. I tîpê ne serê Yani em karin bêjin gelekî kêm e. Yani gelek cara ji dêla xwe tê ku i di derkevê peyveke wilo di kurdî de em h dixine serê wê de weke ji dêla imze em dibêjin himze. Yani zû bi zû i di kurdî de nayê serê peyvê, nayê serê kelîmê. Belê. Em borîn, em gihane ser tê tiştekî bêjî? Em bi goyê yekî dinê bêjin. Kerem ke bêje, kerem ke. Bira. Bira. Ne em karin bêjin. Bira. Bi kurta a dirêj ne ya? Bira. Bi kurt bira yan jî bila ne ya? Yani tamam. Em borîn em gihane iyê î her û her dirêj tê gotin. Ne weye dewamî ev peyv dirêj e. Em dixwazin vê jî bibêjin i ev nakê ev peyv ev tîp di tirkî de muqabilê i ya tirkî yanî em karin bêjin muqabilê vê ya. Ne weye? Û î jî di tirkî de em karin bêjin muqabilê vê ya. Di tirkî de ev nakê bi nuqte ya û ev bê nuqte ya. Belê. Carna jî ev xeletî em bêjin di xwendinê de ev em bêjin xeletî derkeve divê çikî lê dîqet bikin. Belê me got çi? Me got î. Her car, her wextî dirêj tê xwendin. Belkî piçikî ji ya tirkî dirêjtir tê xwendin. Ne weye? Belê. Cîhat Kerem ke ji bo îyê peyvekî ji me re bêje. Îro. Îro em karin bêjin. Îro. Î dirêj e, me got o jî dirêj e. Kerem ke Gulsum. În. În. Ev nabe în, em dibêjin çi? În. În. Ne weye ji bo çi dibêjin în? În çi ye? Mana wê? Mana înê çi ye? Mana înê roj e. Kijan roj? Tirkî cuma em dibêjin ne weye? Roja ku em mêja înê dikin. Heta em karin bêjin herêmna dibêjin înî. Ne weye? Înî an înê dibêjin û li ger axlebe jî em karin bêjin weke în tê bikaranîn. Belê. Peyveke dî em karin bêjin? Îşev. Îşev. Em karin bêjin dîsa. Îşev. Dîsa î dirêj hate xwendin. Belê. Em ji îyê bibûrin. Pirseke we heye ji îyê? Em bûrîn. Em gihane ser ûyê. Ûya kurt. Ev nakê kurt tê xwendin. Hûn kerem kin peyvekê. Kerem ke Cîhat. Du. Du. Du yani çi? Yani iki bi Tirkî bêjin. Ne wê du. Kurt em dibêjin ne? Em nabêjin du. Ne ku tu bêjî du mana wê tê guhertin. Weke dûman. Ne wê weke toz manayê degîş dibê. Em dibêjin du heta li herêm ne dibêjin do. Hinek li herêm ne dibêjin du du. Hineka dibêjin du do. Ev her sê çar curê wê hene têne gotin, têne bikaranîn. Du. Kerem kin Hesen. Kurt. Kurt. Belê peyveke xweş. Peyveke gelek xweş e ne weye? Kurd. Kurd kî ye? Kurd em in, gelê Kurd heye ne? Navê netewekî em dibêjin Kurd. Hûn vê nakê em bêjin dirêj nakin ne weye? Em nabêjin Kurd. Ji ber ku û li ser wê xêzik nîne em dibêjin Kurd. Kurd tê xwendin, zû tê gotin ne weye? Kurd. Belê peyveke dî Gulsum peyveke dî nîne li cem. Mamosta gur dibe? Gur, gur em karin bêjin gur. Gur bi di şekla tê gotin. Em karin bêjin vî şeklê jî belkî em karibin binivîsin. Lê li em karin bêjin di şeklê vê nivîsan navê hene li herêm na jî dibêjin yani vê herêm belkî xelet çê bê bi gur şeklî jî tê nivîsandin ji ber ku di wê derê de em karin bêjin W keke xef heye yeke bi dizî heye ne wê gur. Belê em borîn Çêk hûn pirsin heye ji vir? Na mamoste. Belê. Em borîn, em gihane ser û ya dirêj. Ya ku dirêj tê xwendin û em bêjin. Peyvekî kerem ke. Dûr. Dûr. Dûr çawa ye? Dirêj tê xwendin. Ne tişta ne nêzîk ne. Li dijî nêzîk em bêjin dûr. Mamoste Kerem ke. kûr. Ez Kûr. Kûr biye. Kûr. Kûr dirêj tê gotin ne weye? Dereke kûr. Kerem ke. Mamoste stûr. Stûr. Min got ama ez mana wî rind nizanim. Mana wê tu nizanê. Stûr em dibêjin çi? Tiştekî zirav em em tu zanê zirav çi ne weye? Em dibêjin terzê zirav ne weye? Li dijî zirav em dibêjin stûr ne weye? Mesela em bêjin çi? Yanî Ev pênûs heke zirav bê destê min stûr e. Ne weye. Heke ev stûr bê ji vê derzî ziravtir e. Ne weye. Derzî zirav e, ev stûr e. Belê. Tişta ku em bêjin ne qalin, ne zirav bê em bêjin stûr. Em karin wê jî binivîsin. Stûr bêjin çi? Qalin. Belê. Em bûrîn, em hatine ser ayê. A di kurdî de peyveke gelekî xweş e, gelekî zêde tê bikaranî. Ne weye? A. Kerem kin ji ayê peyvekî. Kerem ke Cîhat? Amade. Amade. A ma de. Ev her dik a ne, her dik jî hûn dîqet bikin dirêj tê xwendin ne weye? A ma de. Amade. Ê mêzine kurt hate xwendin ne weye? Nabêjin amade. Amade. De. Belê. Kerem ke Hesen. Azad. Ez azadî me. Azad. Belê, azad her dik dîsa dirêj bûn. Kerem ke. Aram. Aram. Aram jî her dik çawa bûn? Dirêj têne xwendin. Em tê bipirsê ji vê pirsê yan? Belê. Kerem ke. Ax. Ax em dibêjin. Axîn. Ax an jî em karin bêjin axîn. Ne weye? Mamosta axîn çi ye? Ax em bêjin tirkî dibêjin çi? Topraq. Evet, topraq. Karin binivîsin. Dema ku merî dibêj Topraq. axîn Topraq. Çi mana wê heye mamosta? Tedî ax em ji boy topraq tirkî dibêjin û ji xey wê jî ji boy derd û kula jî em dibêjin ax. Ne weye? Yani em dibêjin çi em bi ax û ax. Ne weye? Yani ax ji derdê te. Di vê maneyê de em karin bêjin mana wê bi axê re dîrek ne bi eleqeder e. Lê li gor em bêjin zimanzan ne gotine axîn ji axê hatiye. Belê gotine yani ew koka wê ew e. Belê em gihane Oyê peyva me dengdêr ya taliyê. Belê o kî dixwaze bibêje ev jî çawa bû dengdêreke dirêj e ne weye. O yani em dirêj dibêjin kerem ke Hesen. Gotin. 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 Çawa ye? Dirêj hate gotin. Em carna jî dibêjin çi? Dor. Ne weye? Dor. Weke ku bêrêz, sira, kerem ke. Oxir. Oxir. Oxir, wextê ku yek diçe em dê oxira te ya xêrê bê, ne weye? Oxir. Belê. Ji vê dirê kerem ke tê tiştekî bêjê. Yek pêvekî heyî de. Belê. Gor yani gora min, gora te, wî ev Belê. Gor. Bila ser wê jî bisekinin. Gor peyveke gelekî xweşik e. Ev jî bi oyê tê nivîsandin û dirêj tê xwendin. Ne wê em dibêjin gor. Di maneyê vê hene em karin bêjin. Em ê li vê dirê binivîsin wê jî. Gor maneke wê ew e em dibêjin tirb. Tirb. Yan jî bi tirkî em bêjin çi? Dibêjin kabîr. Kabîr turbe. Kabîr. Gor maneke wê ev e û maneke wê jî qurban e. Weke ku em dibêjin ez gorî yanî ez qurbane te, ez qurban. Ne wê ye? Weke ku di helbestekê de dibûrê dibê çi? Dibê Kurdiya gerden bi morî, kefî xwara min were, Êzîdiya seyda bi gorî. Zêr guhara min were. Yan bi êzîdiya ku seyda yanî ez, behsa xwe dikê dibê seyda me, êzîdiya seyda bi gorî zêr guhara min were. Gor weke me gotî di manê wê hene. Belê tîpê me dengdêr yê dirêj û kin xilas bûn kerem ke. Di kurmancî de tîpê ê dengdêr gelek hindik in. Belê. Na ne ku hindik in, di tirkî de jî heşt hene, ne hindik in. Heşt besî me ne zêdeyî. Bes e. Belê kerem ke. Kurdî de hinkî ew mezin yani ew û î ew zêde ne yani Tirkî de tune. Di Tirkî de ev ne tune ne. Yani em bêjin di Tirkî de o heye belkî çi bêjim û heye lê belê kurt têne gotin. Weke Kurdî dirêj nayêne gotin. Yani ji ber ku em bêjin famîliya zimanê Kurdî û ya Tirkî jî jev cuda ye ne di eynî em bêjin famîliyê de ne ji ber wê. Herî hen ama pir Erê yani em karin bêjin kêm têne gotin. Yani ew jî ew pêv jî ne ji Tirkî ne ji zimanê dî hatine. Yar Belê ew jî ne ji Tirkî hatine ji ber ji ber ku zimanê dî hatine tê gotin. Tê gotin yani. Belê. Mamoste tiştek dî cad kê bêjin tiştek ku min bal kişandiye min dît li heremê cor bi cor li heremê Telefuzê van gelek cuda ye. Erê. Wisa ye. Em ê li di derseke dî de em karin ser vê bisekinin. Niha dersa me xilas bû. Dengê zingil we kir belkî dersa me xilas bû. Heta derseke dî em ê bihevre bin. Belê temaşevanê hêja bernameya Kurdî hîn dibim vê dirê xilas bû. Heta bernameyeke dî bimênin.